Peymangeha Şehîd Kerîm Katto di sala 2014 de, 2013 2014 de dest bi sala xwe ya perwerdekirinê kir li ser armanca ku alternatîfa sîstema heyî ya zanko bê avakirin li wargehê jî ev sîstem me hewl da ku li ser wê armancê bê avakirin, li ser armanca ku em bikaribin endamên pergala netewa demokratîk derbêxînin ji ber ku sîstema me ya netewa demokratîk em bixwazin nexwazin di her alî de ji sîstema dewletê cudatir e. Xwendevanên ku diçûn zanko jî li ser sîstema dewletê ders didîtin û bi vî awayî xilas dikirin. Ne bi sîstema me re nedibûn yek. Ji bo wê jî me xwest ku em li ser esasê ku hem kadroyên pergala xwe ava bikin a pergala netewa demokratîk hem jî em bikaribin di aliyê sîstema xwe de, di aliyê îdeolojî de aliyê wê baştir fam bikîn û baştir bi ciwanên xwe bidin famkirin û ku bikaribin di nava sîstema me de hem bi cih bibin hem jî li cihê ku ev sîstem heyî li her derê cîhanê li ku derê be bikaribin vê sîstema netewa demokratîk bidin avakirin di nav sazî û komîteyên wê de û xebatên wê de cih bigirin. Li ser wê hat avakirin. Destpêkê a sala peymangehê sala ku destpêkê li ser pirtûkên Rêbertî, li ser îdeolojî û felsefeya azadiyê perwerde tê dayîn, li ser her pênc pirtûkên Rêbertî ders tê dayîn. Bi vî awayî xwendevanên me hem sîstema ku Rêbertî dixwaze bide avakirin baştir fam bikin, hem sîstema hayî baştir fam bikin, hem jî di aliyê xwenaskirinê de, di aliyê rewşa heyî, pêvajoya heyî hem Kurdan hem wek Kurd pêvajoya ku em tê de bi ciwanên me bidin nasandin, hem jî em bêjin di aliyê sîstema heyî giştî ya pirsgirêkên heyî yên Rojhilata Navîn bi vî awayî hemû di çarçoveya dersên parêznameyê Rêbertî de tê dayîn. Bi taybet refa yek em esas didîn ku xwendevan bikaribe di aliyê îfadekirinê, xwe îfadekirin, xwe dayîna îfadekirinê de em hewl didîn di vî alî de bikaribin yanî xwe pêş bêxînin. Armanca me ya sereke ew e êdî tir li gor asta xwendevanan li ser refa yek li ser waneyên dersan tên dayîn, tevlîbûna wan, çiqas dikarin fam bikin, çiqas dikarin lêkolîn dikin, çiqas dixwînin li ser vê esasî tê destgirtin. Ê refa duduwan jî li gor branş tê avakirin. Branşên me ên em bêjîn berê de di sala 2015 16 heyîn beşê tenduristî hebû. Du sal bûn wê çaxê perwerde tê de dihat dayîn. Mamostayên me hev dixtorên me hebûn, dixtor dihatin waneya tenduristî dihat dayîn. Û xwendevanên me bi vî awayî dikariyan biçûn cihên cuda cuda mîna Şengalê, mîna Rojava hem perwerde bibînin hem jî di nexweşxaneyên wan de cih bigirin. Bi vî awayî heya du sê salan wisa berdewam kir. Piştî demekê di ev beş me nekarî em bikaribin berdewam bikin. Beşê ragihandinê hebû. Beşê ragihandinê heman demê de xwendevanên me ji aliyê komîte û saziyên me yên ragihandinê ve dihatin perwerdekirin û li gorî pêwîstiyan dihatin bicihkirin. Em bêjin li Silêmaniyê, li Rojava, li Şengalê, li gor pêwîstiyan li ku derê bê li wargehê dihatin bicihkirin. Ev jî piştî demekê me zehmetî kêşa me nekarî yanî heya niha jî ev xebata me berdewam e. Bes ne wekî berê em bêjin di çarçoveya ku pir ciwan tevil bibin. Wekî dîtir em hewl didîn salên vêyan sal du salên pêşiya me de hem îsal me dest pê kir xebatekî ku em bikaribin sîstema peymangehê alternatîfa em bêjin ciwanên me yên ku nikarin niha ji ber ku rêgiriyek heye nikarin biçîn li Hewlêrê bixwînîn. Ev pirsgirêke ciwanên me hemû li vê derê ne. Em dixwazin alternatîfê wan daynîn. Ji bo wê jî me xebatek daye destpêkirin. Beşê kompîterê û ku bikaribin xwendevan bikaribin hem programê kompîterê fêr bibin hem jî em bêjîn beşê muhasebe û wan beşan. Girêdayî kompîterê fêr bibin. Em hewl didîn wêna bidîn avakirin pêwîstiyên heyîn me pêk anîne. Beşê wênesazî heye, beşê hunerî em hewl didîn vekîn, beşê em bêjîn yên cuda cuda hunerî vekîn. Niha tenê wênesazî heye. Xwendevanên me hene niha em dersa wêne tê dayîn. Beşê mamostatî ji xwe beşê sereke ye, beşê ji sala 2014 heya niha ev xebate tê meşandin. Pêwîstiyên komîta perwerdê tên pêşwazîkirin. Xwendevan sala yekê perwerde dibînin, sala duduwê jî branşê xwe li gorî beşê em bêjin seretayî ye, beşê navîn e, dibistanên amedeyî ne. Evane li gorî tercîha xwendevanan tên perwerdekirin. Dibistanên seretayî ji aliyê mamosteyên seretayî ve, ên navîn jî ji aliyê navîn, amedeyî jî heman şêweyî. Mamosteyên amedeyî em bêjin beşê felsefe ye, beşê sosyolojî ye, beşê biyolojî ye, kîmya ye, fîzîk ye. Ev ji aliyên mamosteyên van dersan ve tên perwerdekirin. Salekê berdewam e û heman demê de jî sala dudu stajyertiya xwe li dibistanê dikin. Bi vî awayî em bêjin Sîstema me ya peymangehê wisa ev xebat tê meşandin. Hewldanên me yên beşê cuda cuda ku em bikaribin rastî alternatîfa sîstema heyî ku em bikaribin hem bidîn avakirin hem jî pêwîstiyên civaka me bi çi hene em wan pêwîstiyan bikaribîn li ser wê beşan vekîn hem jî em bikaribin rastî jî ciwanên xwe ji sîstema heyî qut bikîn, daxîlî sîstema xwe bikîn û bi sîstema xwe li gor civaka xwe, li gor pêwîstiya em bêjîn netewa demokratîk a sazî û komîteyên wê em li her derê ku pêwîst bikî em bi cih bikîn. Ji dema destpêkirî heya niha her tim Yanî tevlîbûna jinên ciwan bêhtir bûye, her tim keçên me bêhtir bala wan kişandiye hem di aliyê sîstem de hem jî di aliyê xwenaskirinê de bêhtir bala keçên me kişandiye û bêhtir jî her sal jî em bêjin hêjmara keçan zêdetir e. Ji ber ku yê ku zêde dixwaze xwe nas bike, dixwaze xwe perwerde bike, dixwaze bi vê sîstemê re bimeşe, jinên me yên ciwan in. Ji bo wê jî heya niha hêjmara me her sal em bêjin ji ya xortan zêdetir e hêjmara jinên ciwan. Di heman demê de sala yekemîn komîsyonên me hene, komîsyonên ku ji aliyê xwendevanan ve heyên ku van xwendevan bi xwe vê xebatê didê meşandin. Em bêjin komîta ekolojî heye ku em xebatên ekolojiyê bi komîta ekolojiyê re didîn meşandin. Ev komîte heman demê de di peymangehê de me ser re daye avakirin û xebatên cûr be cûr em dixwazîn di çarçova paradîgmayê de beşê wê yê ekolojî xurttir bikîn hem jî xwendevanên xwe fêrî xwezayê bikin, hinekî fêrî em bêjin tiştên ku ji xwezayê çawa çêdibin, çawa dikarin sûdmendtir sûdmendtir in ji tiştên ku heyî yên ku tên çêkirin. Li ser wê esasiyê em hem di aliyê pêşxistina em bêjin tovên xwezayî de ku em bikaribin ev tovane winda nebe, em bikaribin xebatekê wisa bidîn meşandin û hem jî ji bo bikaribin debarê bikin hinek hem pêwîstiyên xwendevanan hem jî ê bêjîn li peymangehê jî pê ve girêdayî. Heman demê de komîsyona me ya jinolojî heye. Ev bi komîta jinolojî ya giştî ya wargehê re xwendevanên me tevlî wan dibin, tevlî perwerdeyê wan dibin, tevlî bi xwe perwerde didin di vê komîtê de û di wargehê de Cihê ku pêwîst jinolojî ders bidê ew xwendevanên me bi heman şêweyî ders didin. Ê arşîv heye, xwendevanên me rojane em bêjîn meş hene, xebat kar û xebatê didin meşandin vane arşîv dikin û bi vî awayî xebatekê didê meşandin. Xebatê me yê pirtûkxana me heye, bi pirtûkxanê re mijûl dibin, pêwîstiyên ku heyî çi ne wan dikin, yê werzîş hene, ê aktîvîteyan hene. Evane aktîvîtên di nava peymangehê de çawa bikaribin ji ber ku dersê îdeolojî ne carna wisa giran dibe li ser xwendevanan, xwendevan alternatîf yanî aktîvîtên cuda cuda dertêxînin, spor dikin, voleybol in, pînpon hene, evane corên vane xwendevan hem fêr dibin satranc in, vane fêr dibin û hem jî. Nîqaşên ku di navbera wan de hene jiyana ya kolektîf li vê derê fêr dibin. Bi vî awayî komîsyonên me yên cuda cuda hene û hewl didin jî hîn zêdetir bikin ku xwendevan bikaribe bi awayekî komên kolektîf vê vê derê bi hev re yanî ders bibînin şêwe şêweyê sîstema me bikaribin bi hev re danûstandinekê xurt bide avakirin. Heman demê de çand û huner heye ev xebatên me yên çand û hunerê Carnan di hefleyan de di şahiyên me de xwendevanên me derdikevin di em bêjin dîlan e, muzîk e yan jî em bêjin sergî ye, erbane ye evane hemûan fêr dibin. Hem jî fêr dikin hem jî li cihên pêwîst ku pêwîst bikin bi Komîta Çand û Huner re Ev xwendevanê me tên derdikevin şahiyan wan. Yanî xebatekî em bêjin ê ku xwendevan bikaribin rastî jî di aliyê sîstem de yanî alternatîfek a sîstema me hem jî jiyanekî kolektîf, jiyanekî komîn, jiyanekî ku rastî jî mirov yanî Xwe ji civaka xwe dûr neyêxê, ciwan ji civaka me dûr nekevin hem jî danûstandinekî wisa xurt derbikevê hem jî em bêjin di aliyê pêşxistina lîberalîzmê de ji lîberalîzmê dûr ketin û bi civaka xwe bûyîna yek re Hewldanên me li ser vê esasî û pêşxistina ciwanên me û daxîlkirina vê sîstemê, sîstemek ya komînal ya em bêjin ya kolektîf ya xebat bidin meşandin. Hewldanên me bi vê awayî ne û em li ser vê esasî em dixwazîn ciwanên xwe ji sîstema heyî dûr bixînîn û daxîlê sîstema xwe bikîn. Ciwanên me yên ku em bêjin yên ku dixwazin, yên ku ji sîstemê dûr mayîn yan jî yê ku dixwazê di aliyê beşekê de yan jî di aliyê hunera xwe de yan jî di aliyê em bêjin daxwaza xwe, xeyalê xwe de bixwazibê pêş bikevê, bixwazibê bê avakirin yan bixwazibê bixwînê ew li gor pêwîstiyan hewldanên me yên ku heyîn dikarin bihên Li ser vê derê serlêdana peymangehê bikin. Em ê hewl bidîn ku ji bo ciwanên me rastî jî bikaribin di nav hem sîstema me de hem jî bibin xwedî meslekek ê bikaribin jiyana xwe debara xwe pêk bînin. Em banî giştî ciwanên xwe dikîn hem yê wargehê hem ji derve ji ber ku salên berê ji derve jî dihatin li peymangeha me dixwendin ku îsal jî ev du sal e jî bi heman şêweyî ji derve jî dihên dixwînin. Ne îla ku xwendevanê ku li wargehê xwendibin, yê ku dixwazin peymangehê bixwînin, bibin xwedî meslek, li ku derê bin dikarin bihên tevlî vê xebata me ya peymangehê bibin. Navê min Zenûra Paşnavê min jî Babat e. Ez weke xwendekarê refa yekem. Giştî yanî hêjmara me 25 kes e. Yanî di wan 25 kesê rastî rola jinê bêhtir pêş yanî hêjmara wan geltir e. Yanî em gorî berê xwe bidin par jî pêrar jî îsala rastî yanî tevlîbûna xwendekara hêj geltir e. Yanî armanca me yekemîn e ku hatina vê derê Perwerdeya îdeolojîk ya ku bingehê wê rêbertî û rêxistina me ye. Em wir de yanî heman demê de xwe alî rêxistinî de pêşxistin, ketina ferqa rastiya xwe de, ketina ferqa rastiya kurdbûyîn de rastî em fêr dibin. Taybet jî em weke yanî keçên ciwan em ê çawa karîn xwe şêwezek baş îfade bikin û em ê yanî bikevin rasta ferqa hebûna xwe de. Em ser van bingehane rastî perwerde dibînin. Yanî Rast e ji xwe weke piştî akademî yanî weke dönema du piştre sala du e yanî beş tên bijartin yanî kesê ku bixwaze beşên cuda cuda de kar dikin bes yanî taybet yanî yanî ew ya fikrê wan li ser xwe pêşêxistin e ke zanabûna xwe pêşêxistin e armanca me yekemîn ew e. Berê ku ambargo li ser yanî wargeha me neyî me yanî piştî me Amadeyî çor qedand, me berê xwe da zanko ji bo ku yanî em pêşeyê xwe bijêrîn, ser bi pêşeyê pêş bikevin. Bes niha ji ber ku Yamstî ambargoyeke pir mezin ser taybet perwerdeya me heye. Ji ber wekê yanî akademiya me yanî dikare ku cihê wê çend e ji bigire rastî çingê em pir bi şans in ku yanî em perwerdeyek wisa dibînin. Yanî ew perwerdeya ku em dibînin rast e. Gerek derfet ji me kêm in. Rast e yanî çend yanî beşê ku em bixwazin jî belkî derfet nebe ku nehêle ku em bixîn. Bes rastî jî derfetên me yên ji wan bi qîmettir û û yanî derfetên li me jî ku em bi zimanê xwe dixwînin, bi îdeolojiya rêxistina xwe dixwînin li ti dera jî peyda nabe. Piştî ku me sala xwe me dest bi sala xwe dewam kir yanî em branşê xwe dibijêrin. Yanî ji xwe. Weke yanî ciwanekê yanî di çand û huner de cih digirim. Yanî beşê huner beşê muzîkê. Yanî demê pê jî dixwazim yanî vi karê hêj bêhtir de xwe kûr bikim. Ji ber ku rastî jî niha yanî çavê yanî giştî gel yanî dijmin ser taybet çand û hunera kurd e. Rista bingehîn ya ku yanî civakê li ser linga digire jî Rasta bingehîn jî yek ji çanda me ye. Ji ber ku rastî armanca wan yekemîn yanî ne yanî çanda me bişkêne ne lem bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi cilûbergên xwe yanî giştî çandina xwe zin em pêş bixî. Ji bo wê yekê jî yanî rastî niha jî çev piranî li ser çanda me ye. Ez jî dixwazim rastî ke wek jinek ciwan çanda xwe pêş bixim, di alî huner de gencan teşwîqê vê çendê bikim. Yanî ji ber ku ya destê me de ew e. Em hebûna ku dayîn me Em bigirin dest û pêş bêxin. Yanî armanca me sereke divê ev e. Ez bangawazî li tevahî ciwanên ciwanan taybet ciwanê kurd dikim. Ji ber ku dema ku însan dikeve valahiya yanî destpêkê me me piştî xwendina xwe qedand em diçin zanko yanî tu bixwaz nexwazî em ji valahiya dûr diketîn. Lê piştî van ambargoyane rastî ji bo ku xwe ciwan nekevin valahiya de nekevin kêmasiya de bila berê xwe bidin yanî saziyên me Bila berê xwe bidin peymangehên me yanî cihê ku yanî yetenegê xwe tide xwe pêş bêxin xwe nelin valaya de bangazî li wan dikim yanî bên rastî peymangeh bixwînin wê yanî feydeyên pir mezin jê bigirin.